سلااڤڕێز دەمەکی درێژە پزگرێکە پارتیەن کوچەک دەستێواندا هەیە چ یا کوردستانە ئیرانی دەبن ئانجی یا کوردستانە تورکیا دەبن لە باشووری کوردستانی لە عراقێ دەبن ڕۆژەڤێ ئیران و تورکیا و عراقی ئەو یەک نە تشتێکی نوێە ئەو ساڵە هەشتێدا هەیە لە ساڵە هەشتێدا هەروەکی هەر کەس دەزانێت پەیمانێک دەناوبەرە ڕژێمە سەدام و تورکیا هاتبوو مۆرکردن ئەس باوەڕم 2 کیلۆمەتر بوو 3 کیلۆمەتر و حتا 5 کیلۆمەتران دکارێ بوون بچن ناوە سنوورێ 1-2 دەماکو پێویست بکە لێ زێدەترنا و ئەوژی بە پرسوڕات دەهاتکردن یعنی ئەو دەوڵەت ژە هەفتوو دەهاتن ئاگدارکردن ji sala 1991 şûnva ev yek nema êdî Îran Tirkiye her gavekî ku xwastiban diketin erdê Iraqê û li nava erdê Iraqê ew hêzên dijberî xwe bombabaran dikirin. Îro jî ev yek heye û li Herêma Kurdistanê ku gelek carinan dibe sedema tehdîdekî gelo heta dibe sedema metirsiyekî gelo İran û yan jî Tirkiye dê royekî werin başûrê Kurdistanê dagîrî bikin an dagîr nekin diçe vê pêvajoyê û Iraq jî hêdî hêdî dibe welatekî serwer dibe welatekî bihêz Iraqa berê dixwaze xwe komî ser hevdû bike û bi vî rengî jî tu lê dinerî Iraq jî devî warî de siyasetekî xwe heye û dixwaze hakimiyeta xwe li ser erdê Iraqê hemî pêk bîne. Bêguman dema ku hêzên Başûrê Kurdistanê lawaz dibin ev yek zêdetir hesan dibe hem ji bo İranê hem ji bo Tirkiyeyê. İran û Tirkiye ne tenê li hemberî hêzên Kurdî yan jî ne tenê bi mebesta têkşikandina hêzên Kurdî di heman demê de bi mebesta nîşandana hêza xwe hêzekî dinê dikin bihane û li ser erdê Başûrê Kurdistanê û Iraqê demarê xwe nîşanî hevdû didin. Ev yek girêdayê rewşekî ye ku dewlet li holê de nemaye. Gava ku dewlet li cêkî de li holê nema bêguman her kes dikare erdê wî snûrê wî cot bike û pê bileyze. Lê îro Iraq ji nûva ava dibe. Tiştê ku li vir dixwazim bibêjim mirov gerek dev ji nêzîkbûnên hestî berbide. Yani tiştên ku li berê çêbûn çêbûn. Tiştê ku niha çêdibin mirov gerek xwe ji bo wan hazir bike ew jî ji nûva bihêzbûna dewleta Iraqê ye. Bihêzbûna dewleta Iraqê bêguman dikare bandorê wî ji bo Iraqê û ji bo xelkê herêmê heta ji bo welatên dinê baş hebin û xirab jî hebin. Yani heger Iraq bibe welatekî demokrat, welatekî pêşketî, welatek li ser bingeha mafê mirovan û welatek Kurd li Bexdayê de rolekî giring têda bibînin bêguman Iraqekî bihêz baştir e ji wê ku Kurd an jî Herêma Kurdistanê ji Bexdayê dûr keve û mecbûrî welatên mîna Îran û Tirkiyeyê bibe. Ew yek gelek caran Kurdên parçeyên dinê Kurdistanê jî lê nafikirin an jî bireva jî vê yekê lê difikirin. Yani Herêma Kurdistanê gavekî bihêz dibe û dikeve berjewendiya beşên dinê ya Kurdistanê gava ku Herêma Kurdistanê kûrayiya stratîjiya xwe bike Bexda ne bike Tehran û Enqere. Di salên derbasbûyî de dû nêzîkbûn hebûn û niha jî hene ev nêzîkbûn. Nêzîkbûna Celal Talebanî bû gava ku rejêma Seddam hat xistin Celal Talebanî digot em Bexdayê bikin
کوراییە استراتیژیا خۆ ئەو نزیکبوونێکژی یا ماڵا بارزانانی بوو دەگۆن نەخێر ئەم لە هەمبەری بەغدایە ئەم تورکیا بکەن کوراییە استراتیژیا خۆ و مەدید نزیکبوونە دووەمین ئیرۆ شکست لە ئەنجامێویدا ئیفلاسیەکی سیاسی ئەخلاقی جڤاکی ئابووری دەهۆلێدایە کو ئەف دچە 4 مەهان حکوومەتە هەرێمێ کوردستانی نەکارێ موچێن کارمەندێ خوا بدە دچە لە عراقی ڕەجایان دیکە و تکایان دیکە ئەو مژارێک دنیا ئەزێ لە بەرنمەیەک دنێدا هەوڵ بدەم بە کورتاسی بەحز بکەم دەورداژی گەلک نەفامکردن و نەزەلالبوون هەیە ئەز هەوڵ بدەم لە بەرنمەیەن پێشدا هەمووانە یەک بەیەک زەلال بکەم هەگەر کو هون کەناڵامە یوتیوبێ بشۆپینن ئانجی ئابوونە بکەن و سوبسکرایب بکەن هونێ دێ ببین مژارە هێزن چەکداری ئەڤە کولژ ساڵێن هەشتێڤە ینی داویە هەشتێ و بە تایبەتیی دە ساڵێن نۆتیدا ئەو یەک هات تەمامکردن هەموو دنیا خواست هێزن چەکداریەن ئەیانی ئاکتۆرێن نادەوڵەتی ژهۆلێ ڕابکە بێگومان هەندێک جار ژهۆلی ڕانەکردن بەکار ئانی سوود جێوەرگرتن میناک دەما داعشێ میناک دەما شەڕی سووریایە میناک لە لیبیایە میناک لە یەمەنێ ئیدی ئەڤ یەک هەنا لێ دەوارێ استراتیژیدا بەڕاستی مرۆڤ نەها کۆنژۆکتۆرێکی گونجاو نابینی کو دە بەرژەوەندیا هێزێن چەکداری دابە و ئەو وڵاتێن و شەڕێوان بە هێزێن چەکداری ڕاهەیە یا ناوخۆیی ئانجی لە سنوورێ وڵاتێن وان و بەجێ دەبن مینە ئیران مینە تورکایە دەوارێ تەکنۆلۆژیە شەڕدا بەڕاستی گەلێکی پێشکەتنە یعنی تەکنۆلۆژیا باڵەفڕێن بێپیلۆت درۆن بەڕاستیژی باندۆرەکی مەزن کریە یعنی ئەم لێ نەرن دەمەکی چالاکیێن هەپەگێ لە دێرسمێ حتا دچوو بەحرا ڕەش حتا دچوو ئامانۆس هەبوون نەوسە گەری لە یاوان هەبوون نەها چالاکێکی وسا ئەم دەبینین نەها هێزێکی وسا هەیە نینە و ئەگەر سێ چار کەسژی لە چیایە جوودی و گابارێدا هەبن گەرۆ ئەڤ یەک دکارە باندۆرەکی استراتیژی لەسەر سیاسەتە تورکیا دینە گەلۆ ئەڤ یەک دکاری پرسا کورد بەرەو پێشبە ببە نەخێر نەکارە دەوان وارانە داژی مرۆڤ لێ دنەرێ کۆنژۆکتۆر هاتنە گۆڕتن بێگومان ئەوێ ڕۆژ ئاوا تشتێکی جودایە یعنی تشتێک و لە باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووریا دەقەومێ ئەو تشتێکی جودایە ئەم بەحسا هێزێن هەپەگێ دەکەن و هێزێن پێشمەرگێن حیزبی دیموکرات و کۆمەڵە دەکەن لە ڕۆژ هەڵاتی کوردستانی نەها مرۆڤ لێ دەنەڕێ بەڕاستی ئەو کۆنژکتور وەک من گوت هاتیە گۆڕتن و دەدەمەکی وسادا ئەو پارتی گەرەک استراتیژیا خوا بگۆڕین سیاسەتا خوا بگۆڕینن یعنی نەها هەبوونە هێزێکی چەکداری کو فۆنکسیۆنێکی وینینە کو نەکارە لە ناوە سنوورێ وی دەوڵەتیدا شەڕ بکە ڕاستە مرۆڤ نەکارە ئینکار بکە قاهرەمانتی و بەرخودانە گەریلایەن هەپەگێ لە زاپێ و لە بادینان تشتێکە و دە شەڕێ ڤێتنامێداژی نەبوویە مرۆڤانە ئینکار ناکە ئەم بەحسا باندۆراوانی سیاسی و استراتیژی دکەن لەسەر تورکایە لەسەر پزگێکا کووردا ئەف دکارێ گەلۆ تشتێکی بگۆڕینە ئانا مرۆڤ لێ دنەڕێ بەڕاستیژی نەکاری بگۆڕینێ و زەرەرێوی چییە زەرەرێوی گەلک تشتن ئەو بەحسا هەمی پارچیان دەکەم و بەحسا هەمی جیهانێ دەکەم لە هەر جەیەکیدا کو خەباتێ چەکداری هەبوو و ئەو خەباتێ چەکداری تەنێ ئیرە تێدا تایبەتە ڕەوشە ئیرایە و باکوورێ ئیرلندایە تشتێکی جودایە کوژ بۆی کولەوەر خمەدی دەداویەدا دەستپێکەدا نەدەهات زانین ئانجی دەهات بەشارتن لێ دەداویدا دەرکەت و خەباتێ چەکداری دەبن کۆنتڕۆڵە خەباتێ لەگال و سیاسیدا بووە یعنی بەرپرسێن پارتیەن لەگال و سیاسی ئیرە ئاواکردنە و ئیرە ڕێڤە برنە لێ نەها لە کوردستانی تشتێکی وسەتونیە
لە باکوور تشتێکی وساتونێ هەرکەس زانی ئامخوا نەخاپین لە ڕۆژهەڵاتی تشتێکی وساتونەیە ئەو گروپێن کو بەرپرسێن هێزێ چەکدارینە دە هەمان دەمێدا ئەو سیاسەتە لەگاڵ و سیاسەتە جەماوەری سیاسەتە کیتلە سیاسەتە خەڵکێ ڕێڤە دەبن و دەبێژن ئەف خراپە ئەف باشە و ئەv یەک بێگومان بە نیەتێکی باش بەژی gelek caran bandorê xirab bixwara dîne. Yek ji wan e. Dewleta Îranê û Tirkiyeyê herka dikarin behane bibînin ew xebatê cemawerî û legal êdî vemirînin zextê li ser çê bikin, însanan bikujin, însanan bigirin. Gelo heger grûpê çekdarî nebin dikarin bikin belê dîsa dikarin bikin. Lê wê demê ez devê qenaetê dama karvedana dunyayê zêdetir dibe. Li ciyekî de ku îspat hebin, belge hebin, xebata legal eger girêdayê xebata çiya jî nebe li bin bandorê wî dabe û xebatê çekdarî bikarê otorîteya xwe li ser xebatê sivîl bimeşînê li wir de tu bixwazî nexwazî dengê cîhanê kêm dibe. Lê heger ku çek nebû hemû reaksiyon û barxwedan û têkoşîna civakî ya radîkal sivîl bûn wê demê bandora û dengê cîhanê jî li hemberî te zêdetir dibe. Ev yekane gerek bên dîtin û li ya dinê wek me got niha li Kurdistana Îranê de me gelek caran tiştên wisa dîtine. Meselên endam perlemanekî Kurd bi avayekî serbixwe xwe hilbijardiye, xwe kandîdat kiriye, bila girêdayî hinek partiyan jî wê, partiyên Îranê, partiyên di nava sîstemê de be. Ev ne pirsgirêk e. Ahmed Türk jî berê endamê CHP bû. Yani niha rola Ahmed Türk wek birayê mezin têdîtin di nava siyaseta legal de ne wisa. Li Îranê de jî tiştên wisa kesên wisa hene hebûn lê berdewam wek caş dihatin dîtin. Kî wane dikir caş? Grûpên ku li koy sincaq li kampanrû nîştine rolekî wan ne di siyasetê de heye ne pêşmergetiya wan û çekdarbûna wan dikare rolekî bibîne. Yani tu salê carekî biçî ser tepeyekî şino li ser sinûr alayekî Kurdistanê heldeyî û strana eyreqî bibêje tu çi digorîn tiştekî nagorî ji wan re digotin caş. An jî rêxistinên mafê mirovan hebûn digotin wane girêdayê sîstemê ne caşin. Ev yek wisa dike ku civak nekare beser bexwe hereket bike, bexwe xwe organîze bike. Yani gerek berdewam axayek û qilêşek li ser serê bê gopalek li ser serê wî be. û her gavek di nava civakê de însan derketin ku stratîjiyek, fikrek, tiştekî nû ava kirin dikarin bên bastırma kirin, dikarin zext li wan bên kirin. Ev jî bandora niyênî ya xebatê çekdariyê gerek bêdîtin. Ya dinê niha pirsgirêka dinê yani gerek ew partî berastî ev yekê meşrû bikin ku di nava civakê de ev yek bênê qaş kirin. Gelo xebatê çekdarî çalakiyên we muqeddesin an ne muqeddesin. Me hemiyan dewan xebatan da cêgirtiye, me xwîn daye, me ked û emek û renc daye ew tiştekî dinê ye û demekî baweriya me pê hebûye bandora wî siyasî û stratîjîk çi ye? Dikare çarenivîsê bigorîne an nekarê bigorîne. Zererê wî zêtir e an qazancê wî. Her tiştek zererê wî heye qazancê wî. Her tiştek. Tiştekî ku tenê zererê wî hebe nîne. Tiştekî ku tenê qazancê wî jî hebe nîne. Di vê çarçevê de gerek ev yek di nava civakê de bênê qaş kirin û partî jî gerek vê yekê wek bive û tiştekî muqeddes nebînin. Yani mirov nekare partiyekî siyasî, çalakiyekî siyasî, grûpekî askerî û siyasî wek muqeddes bibîne. Ne siyasî ne askerî jî yani. Muqeddes nîne. Wana hemî di xizmeta civakê de ne. Yê ku muqeddes e civak e ne partiyên siyasî. Di vê çerçeveyê de ez bawerim dema wê yekê hatiye ku
ئەڤ یەک باشتر بێفامکردن یعنی تو ji bo ku giraniya xwe ya hîzbî ya partî ferz bikey beser grûpên din de ji bo navê grûpekî çekdar ava bikey û zererê bidey xebatên dinê wê demê ev yek gerek neyêkirin heger ku hûn her îsrar dikin wek min got mînakekî wî heye ew jî îra ye mînaka îra ne tenê ji bo wê giring e ku îra di warê çekdarî de serketî bû dikarî bû li rêga 30 kesî 40 kesî zêtir ne ha 30 kes 40 kes lê ew 30 kes û 40 kes ne tenê çekdar bûn ev di heman demê de muhendîs bûn ew doktor bûn ew sosyolog bûn ew siyasî û stratêjî bûn dizanî bûn kîjan çalakî çawa bebê rijandina dilopekî xwînê an jî bi rijandina xwînekî kêm dikarê bandorekî wî siyasî û stratêjî hebe mesela diçûn stasyona trênê li Londonê tijî bomba dikirin û telefonê polîs dikirin digotin di navbera 10 deqeyan de wê îstasyonê vala bikin bila xelek nekuştin em ê bomb biteqînin û polîs jî mecbûr dibû xelek vala dikir li wir û bomb dihat tiqandin bi zerera milyaran dolar li dewleta Brîtanya didin û Brîtanya naçar kirin ku bi wan re rûne ev yek lê aliyê dinê ew bû wek min di destpêkê de got xebata îra dibin hukm û bandora xebata legal ya siyasî de bû li Kurdistanê de ev yek birevaj ye siyasî û xebata legal xebatê cemawerî aktivîst hunermend gerek bey'et bidin hîzib ne tenê bey'et bidin hîzib hîzbê çekdar bey'et bidine kadroyekî hîzbê çekdar hegena tê tunekirin hegena tê caşkirin bi rastî ev yek gerek bi avayekî bi cesaret li nava xwedê wan partiyane bên nîqaş kirin yani ez bawerim heger ku kesekî wek Ocalan an jî wek Qasımlo niha li derve ban ew bixwe ev yek nîqaş dikirin muqeddes nedikirin wek bive nedihat dîtin ez dîsan jî nabêjim ev yek mutleqa yani ez dibêjim gerek bê gotûbêjkirin çareseriya herî baş ji bo vê yekê çi ye di demekî de ku hêzên çekdarî pêşmerge an jî her grûpekî dinê dibin nikarin di warê çekdarî de di nava welatê xwe de operasyon an jî çalakiyên bi bandor bikin û bû dibin bargiranî bi ser xebatên dinê û rêkê nadin xebatên din bên afirandin heger ku ew xebat jî bên afirandin hewl didin bandora xwe bixin ser wan de ev yek gerek baş bê gotûbêjkirin û gava ku ev yek newê gotûbêjkirin hîzbên çekdar werin muqeddes kirin bêguman kadroyê wan jî wek papazan û rahîban tên muqeddes kirin kadro hat muqeddes kirin wê demê li ciyekî de ku heger ku em bêjin wek Rojava jî an jî wek Dêrezûrê de jî bikewe berdestê wan wê demê rejêmek çêdibe rejêma kadro çêdibe rejêma hîzbî çêdibe rejêma hîzbî jî rejêmekî xirab e dawiyê de îflas e yani xelkên ku li Sûriye jiyane an jî li Iraqê jiyane rejêma Refîq hîzbî dizanin Refîq hîzbî yani hevalê hîzib hevalê hîzbî yani kadroyên hîzbî wê demê dikarî bû bandora xwe li ser walî hebe heta li ser artêş hebe li ser her kesî hebe û heger ku te xwaz diba bermîlekî petrolê neftê bistînî gerek tu kaxezekî ji wan bistînî heger te xwastiba ji mamostayekî ji mektebekî ji medreseyekî bişînî medreseyekî dinê gerek tu dostekî te di nav wan de hebe ê wê demê fonksiyona daîre û dewletê dibe çi dibe sifir wê demê civak pêş nake wê pirsgirêk çêdibin û derzek dikewe navbera hîzb û civakê de ew jî ez bawerim armanca çi hîzban nîne ji bo ku hîzb dibêjin em ji bo civakê ne em ji bo wê yekê ne em millet bixin ser
دەسەڵاتێ بلا ملت بەخوا خوا بمەشینە دا پراکتیکێدا دنەڕی تشتێکی بەرەواژی vەیەکێ هەیە لۆماژی ئەز دەخوازم مێدیایان حیزبی بە تایبەتی هەنێکی ئەو ترسنۆک بوونا خوا داوی لێبینن و vەیەکێ بە ئاڤایەکی بە جەسارەت گوتوبێژ بکەن ئەو یەک گرنگە. سلااو ڕێز.